Rojekê jinek ji hevjînê xwe aciz bû. Rabû çû cem dayika xwe, gilihê hevjînê xwe li cem diya xwe kir. Rabû dayikayê jê re got ku ez ê ji te re bêjim çareseriya vê kêşa te çi ye, lê mercekî me heye. Keça wê jê re got ku çi ye? Ku here mûyekî ji sikura şêrekî jê ke û bêne. Lê divê ku ew şêr şêrekî berdayî bê, azad bê. Keça wê gelekî lê hizir kir, li vê derê pirsî, li wî alî pirsî, kes bersiv nedayê de. Rabû rahişte çend parçe goşt û berê xwe da xabê. Şêrek dît, ewî şêrî goşt xwar û dev ji wê jinikê berda. Ewê jinê jî xwesteka wê ew bû ku şêr fêrî wê bibê. Da ku karibe xwesteka xwe şêr bistênê. Roja yekem goşt dayê û ya dua wilo û ya sêya û ya çara û ya pênca û ya deha heta ku rojek hat goşt da şêr û şêr ji cemê neçû. Ewê jinikê destê xwe avête sukura şêr, mûwek jê kir û yekser hate cem dayika xwe. Ji dayika xwe re got ku eva mûweka Min sukra şêr jê kir. Dayika wê jê re got, Go keça min weke go çawa tu westayî heta go te karîbû muwekê ji sukra şêr jê bikê, ku eger bi qasî va roja tu bi hevjînê xwe re westaha bana, te yê dîtibana go hevjînê te gelekî ji te hez dike û ti xirabiya wî beramberî te nîne.